Xwişk û birayên hêja, Kurd û Kurdistaniyên delal. Ez ê basekî li ser Başûrê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê. Pêwendiyên biratiya ew her du parçan e. Yan bêjim Rojhilatê gel Bakurê Kurdistanê yan Başûrê li gel Bakurê Kurdistanê yan Başûrê li gel Rojavayê Kurdistanê yan Bakur li gel Rojavayê Kurdistanê. Basekê li ser wê tiştê bînim. Diyar e eger tu bînî miqayese bikey ew Hêlên ku navbera Kurdan kêşane, Kurdistan teqsîm kirine, bi bê îrada netewê Kurd Kurdistan teqsîm kirine. Kurdistan yek milet e, yek xak e. Niha dikarim bêjim Têkelawiya netewê Kurd li Başûr, li Bakur, li Rojhilatê, li Rojava hemiya eger tu bînî miqayese bikey, tu lêkolînê li ser bikey hemû kes û karê yektir in. Gelek Kurd hene. Bes em dikarim bêjim Rojhilatê Fakufamêlê wan li Rojava ne. Li Rojhilatê Fakufamêlê wan li Başûr ne, li Bakur ne. Eyn ew ne ji wisa li Rojhilatê hene. Li dîrokê de netewê Kurd hemêşe bûne palipiştekî baş bo parçên dîke. Ger Rojhilatê serê xwe hildaba, Başûr hatiye ayî. Başûr fişar ser hat ser hebibe. Hêriş hatib hatib te ser. Rojhilat çû ayî, Bakur çû ayî, Rojava hatiye ayî. Eyni Rojava fişar li ser hebe, parçên dike çûne ayî. Yanî dikarim bêjim ew Peywendiya hevkariyê li tarîxê de hizbên Kurda li gel hev hebûye. Rastî xelkên ew parçana li gel parçên dike hebûye. Hîç ferq û cidayî neyêxistiyê de. Ema dikarim lêre de bêjim dagirkerê Kurdistanê jî hemêşe xwestine ewil ew hizbên li parça we de Seîkiye şerê birakujî navbenda wan dirust ke. Xelkê çekdar bike. Şerê birakujî li nav wan de dest pê bike. Eger li wê jî ser nekewtibe, hezkiye parçeyekî Kurdistanê li gel parçeyekî dike. Tûşi arîşe û kêşe biket. Tûşi muşkile û şerê birakujî biket. Eger ew jî nekaribe wekî du Parçên Kurdistanê hez dike niye hez dike hindek hizbên Kurdî li vê parçê li gel parça dike. Berde te hew şerê birakujî bike Kurd hew bikujin Kurd yekgirtî neme dujmin û dagirkerê Kurdistanê li vê ajawê li vê şerê birakujî Dikarim bêjim wekî şîr pişka mezin li ber wê bikeve. Ema nehametî jî bû netewê Kurd e. Gelek cara li hilbijardina de ew tişta germ dibe. Bi taybetî Başûrê Kurdistanê. Dikarim bêjim hezaran kîlometr sinûrê Rojhilatê digel Başûrê Kurdistanê heye heta diçe Îlamê ewana. Sene, Îlam, Kirmanşah. Urmiye hemû sinûre gel Başûrê Kurdistanê. Zor cara dixwaze Kurdên vê parçê dijî hizbekî dike ku desthilat heye li Başûrê Kurdistanê li dirêjiya tarîxê xebat kiriye bo rizgariya Kurdistanê, xûn rêtiye, şehîd dane, hewkariya parçên dike kiriye ku parçên dike jî Xebatê bikin bigehne armanc û ehdafa neteweya xwe, welatê xwe rizgar kin divê. Hikûmetên pet û sêdare hem Tirkiye, hem Sûriye, hem Iraq, hem Îran xwastiye. Ew şerê navbenda hêzên Kurdî hemêşe saz bikin. We gelek li van siyasetên qirêja xwe de jî serkewtine. Wek şerê PKK li gel Partiya Demokrata Kurdistanê, li gel Yeketî Niştiman, li gel Herêma Kurdistanê. Yan bêjim şerê Rojhilatê li gel hizbên Başûrê. Yanî dikarim bêjim heta hedekê jî dagirkerê Kurdistanê gehiştine ehdaf û armanca xwe ku hêzên Kurda hew bikujin, kêşa arîşe li nav ew parçê parçe dike, ew hizbên vê parçê gel parçe dike durist bikin, hemêşe Kurd li halê şerê birakujiyê de bin. Kurd hew bikujin, Kurd zeîf bin, xelkê Kurd naumîd be, ew ê qazancê bike, netewê serdest û dagîrker e, ew parçîn dike Kurdistanê ku Kurd tê de dijîn. Yekî li hêrişa gelek cara bêbextane tê tête ser Partiya Demokrata Kurdistanê, ez gelek li torên komelayetî li medyaya de ez bera xwe di demê de. Yanî ew hêrişê ku têne li ser Partiya Demokrata Kurdistanê tawanbar dikin bi gelek tiştê dike. Ew ne tiştê narewa ne didene ustiyê Partiya Demokrata Kurdistanê. Partiya Demokrata Kurdistanê li ser axa rizgarkirî li vê jiyanê diket. Ve gelek laynên dike teşwîq dikin. Fişarê bo Partiya Demokrata Kurdistanê tîne arîşe bo wan dirust dikin. Ema ew ê dîsanê tehemul kiriye Partiya Demokrata Kurdistanê bûye. Laynê dike li dikarim bêjim sinûrekî dûr û dirêj li gel Yeketî Niştimaniya Kurdistanê hebûye. Rojhilatê Kurdistanê. Gelek car li germegerma şerê, şerê teblîgatî û parlimanî bêjim dikarim bêjim Parlimana Kurdistanê yan ya Iraqê. Hêrişekî narewa ji aliyê ew dagîrkerane ve dikene ser Yeketî Niştimaniya Kurdistanê ve hêzên dike Rojhilatî, xelkên Rojhilatî dijî Yeketî Niştimaniya Kurdistanê han didin. Bo ew ê ku serweriya Yeketî Niştimana Kurdistanê xewşedar bikin. Ez li xwe re qise nakim. Ez bê delîl û bê medrek jî qise nakim. Dikarim bêjim Yeketî Niştimaniya Kurdistanî li tarîxê de, li dîrokê de sabit kiriye ku hêzekî resene Kurdî ye. Hazir bûye hevkariya her sê parçeyên dîke jî biket. Eger hûn bawerî bi qisa min nakin, herin 50 sala 50 sal xebata Ebdullah Hesanzade bixwînin. Wextê Rojhilatê Kurdistanê navçên azadkirî hebû, hêrişekî durinde hate ser Rojhilatê Kurdistanê ew navçên azadkirî hikûmeta pet û sêdare cihad da dijî Kurdan. Ev ê ku hizbên parçên dike ku bi dil û can hate hevara hizbên rojhilatî bi taybetî Hizba Demokrata Kurdistana Îranê Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê bû. Li vir şerê de dikarim bêjim şerê şerê Bana û Serdeşt û Pîranşera wan e. Li van cîpena de Nêzik 100 kesê xwe zêdetir 100 kesa zêdetir ne şehîd da. Kadr û pêşmergeyekî zor e Yeketî Niştimaniya Kurdistanê li vir şerê de birîndar bûn. Canê xwe dest dan. Canê xwe pêşkêşî axa azadkî ya Rojhilatê Kurdistanê dan. Sedan kadr û pêşmergên Yeketî Niştimanî kerine zîndanên hikûmeta pet û sêdare de ku şer li gel Hizba Demokrat dijî hikûmeta pet û sêdare hevkarî kirine şerê hikûmeta pet û sêdare kirine. Niha jî. Mehmûd Sengawî gelek cara wextê bas dike dêje ewe nav çavê me nîşana gulê pasdarên Îranê ye. Me hewkariya Rojhilatê Kurdistanê kiriye. Piştî hingê dikarim bêjim Yeketî Niştimaniya Kurdistanê cenabê Mam Celal yekik li nêzûktirîn dostên hizbên Rojhilatiya Kurdistanê bûye. Ew wek komela Hizba Demokrat ew ê ku du hêzên serekî bûne li nav xelkê de. Du hêzên desthilat bûye. Peywendiyekî gelek xweş û dostane birayane li gel hev hebûye. Yanî peywendiya ew hizbane li gel Yeketî Niştimanî ewinde xweş bûye, ewinde nêzîk hebûye. Xwe di min li qisê Ebdullah Hesanzade ku sekreterê ew deme ser Hizba Demokrata Kurdistana Îranê bû, min guh lê bû. Veziyeta maliya hizbê xirab bû. Got ez çûm helali Mam Celal, min gotî Mam Celal ez hatime malê biratî em lê we bikin. Me muhtacê vê hevkariyê heye. Mam Celal jî bi pêkenîna we cewaba min da, em birayê hew in. Kes nikare malê me li hew cida ke. Hûn biçin li van serçavana bixwînin hûn ê bizanin ku dilsoziya Yeketî Niştimaniya Kurdistanê nisbet bi Kurdên Rojhilatê li çi hedekî bilinda bûye. Çi ciyê yanî qedr û hurmetê bûye bi rastî. Çawan rêz li hizbên Rojhilatî girtiye. Li komelê, li Hizba Demokrat. Wextê xwe rast e ewa ne ji hevkariya Yeketî Niştimaniyê kiriye. Ema ewa ku ewro li ser hilbijardinekî parlimanî yan bêjim bo Meclisa Iraqê hindek destê nav pak hene, Tohîn û tohmetên narewa didene pal Yeketî Niştimaniya Kurdistanê. Ew e nabe netewê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê, bi taybet efradên hizbên Rojhilatê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê danin. Ew e nêzîk 35 sala sedan hezaran derdiserî û serêşî bi wan e dirust kêne. Li mala wan de bûye, li ser halê wan bûye. Hevkariya wan kirine. Hem partiya hevkariya wan kiriye, hem yeketiya hevkariya wan kiriye. Gundê wan hatine topbaran kirinê. Bajarê wan hatine topbaran kirinê li ser Kurdên Îranê. Dikarim bêm Rojhilatê. Dikarim bêjim li salekê de nêzû 300 cara paytextê Herêma Kurdistanê Hewlêrê pê mûşekên dûrhawêj, dronên întiharî hate topbarankirinê. Sedan kes, hezaran kes hate kuştinê. Bo ew ê ku fişarê bo Yeketî Niştimaniya Kurdistanê bîne, bo ew ê ku fişarê bo Parta Demokrata Kurdistanê bîne, dawî li temenê Hizbê Rojhilatiya Kurdistanê bînin. Dîsanê ewna neçûne bin tesîra siyaseta qirêja hikûmeta pet û sêdaraya Îranê. Zor cara nûkên hêrişa bêbextiya wan li ser Yeketî Niştimaniya Kurdistanê ye. Yeketî Niştimanî Kurdistan Mam Celal yekek li nêziktirîn hevalê Doktor Qasimlo bû. Yekek li baştirîn yar û yaverê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê bûye. Çi cayê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê komele û hizbên rojhilatî tenê nehêlane. Hemêşe bûne palpiştekî baş madî û menewî li barê lojistîkî û hevkariya wan kirin. Îca bo re'yekê tînin tohîn û tometî li dêxine pal Yeketî Niştimaniya Kurdistanê, Yeketî Eger li Îranê raperînana hêza yeketiyê diçe hevkariya Sipaha Pasdaran dike. Yan gelê tiştê narewa ewa toyîn û tometê narewa didene pal Yeketî Niştimaniya Kurdistanê bo ew ê ku. Biratiya du parçên Kurdistanê, du hêzên şorişgêra Kurdistanê berdene hev. Êtimadê bi hev nekin. Navbenda wan e, dostiniya wan e xirab bikin. Ew ne hemêşe dijî yektir rawestin. Yeketî Niştimaniya Kurdistanê dikarim bêjim li tarîxê de meztirîn bi bihatirîn bihatirîn însanê xwe bi qîmettirîn însanê xwe pêşkêşî şorişa Kurd û Kurdistanê kiriye. Wekî Elî Eskerî, Mame Rîşad dehan sedan hezaran kadro pêşmergên dîk. Yeketî Niştimaniya Kurdistanê ku hêzekî Kurd bûye ku bi rastî niha pabend bi exlaq û prensîpê Kurdayetiyê hevkariya sê parçê dike ya Kurdistanê diket. Nabit. Kurdên me yê Rojhilatê bi taybet hizbê me ew ê Başûrê Kurdistanê efradê wan Bi qisê nahezekî, bi qisê dewletekî dagîrker hêrişê bikene ser kerameta Yeketî Niştimanî ya Kurdistanê. Niha hemû hewlên ew dewletên dagîrkera Kurdistanê ew e ku îttihada navbera hizbên Kurd e. Îttihada vê parçê digel parça dike. Îttihada nav mala Kurda têk bidin. Em nabe ewa bi sadeyî vera xwe bidanê. Gelek cara basa wê tê tekenî pêwendiyên yeketiyê li gel Îranê heye, li gel Şîa heye. Ez dikarim bêjim siyaseta rast û durist a Mam Celal. Siyaseta dilsozî û kurdperweriya Mam Celal e. Îran jî, Sûriye jî, Îraq her li gel ew şîe û sunniyê we gel Îranê hemû înane ser vê bawerê ku dan bi mafê Kurd bidet. Kurdistanê wekî navçeyekî navçeyekî Kurdî herêmekî Kurdî qebûl bikin. Ew e Mam Celal bû. Îran jî kire caşê Kurda, Tirkiye jî kire caşê Kurda, Sûriye û Iraq ew şîe jî hemû kirine caşê Kurda, mecbûr kirin ku ew ne Kurdistanê qebûl bikin. Dan bi mafê Kurd bidin ku Kurd li Başûrê Kurdistanê heqê wê heye çarenivîsa xwe jî bi destê xwe diyarî biket. Rast e. Bêşta wextê basa Başûrê Kurdistanê dihate ki Tirkiye digo şimala Iraqê. Îranê jî eynî wisa diko. Sûriyê jî eynî wisa diko. Ereba digo şimala Iraqa Ezîz. Yanî kesek bi navê Kurd û Kurdistan basa Başûrê Kurdistanê nedikir. Ew hemû siyaseta rast û durist e. Cenabê Mesûd Barzanî li gel Nêçîrvan Barzanî li gel Celal Talabanî bûye Yeketî Niştimanî bûye ku ewane vadar bikin ku dan bi Kurdistanekê bikin ku li aliyê hikûmeta Iraqê ve hatibû hatibû dagîrkirinê ew ne xwe rizgar kirine heta perçema Kurdistanê jî li paytextê xwe de bilind kirine. Îca ew serweriya wan e, ew zehmeta wan e. Em neyên bi qisên nahezekî, bo re'yekî ku kesek re'î bîne yan re'î neyne. Em dizanin li Başûrê Kurdistanê de dagîrkerê Kurdistanê hîç nerawestin. Hem mêşe dixwazin kêşe arîşe dirust bikin. Navbenda vê parçê gel parça dike, hizbên vê parçê gel parça dike. Ew hizbên li başûrê de evan berdene canê yek, ew emn û asayişa ku Herêma Kurdistanê heye ew ê bişiwînin, qevara Herêma Kurdistanê piçûk bikin, xelkê Kurd birsî bikin dijî partî û yeketiyan desthilata. Herêmê Parlemana Kurdistanê dijî vê parlemanê serweriya Kurdistanê vî xelkê han bidin, ew xelkê bo layê Bexdayê biçin. Ama xelkê Kurd gere ewana baş bizane. Eger Kurdistan jî nemîne, Yeketî Niştimanî û Partî jî nemînin, siyaseta ew erebana tenya qirkirina Kurd e. Çavê van li navçeyekî, li dewletekî kurdî bi heştekî nawebe. Dibîne Kurdistanê li gel hemû ew welatên dewrûberê Kurdistanê muqayese bike, bi taybetî Iraqê. Bera xwe bide Hewlêrê, bera xwe bide Bexdayê ka kîjan xweş e, kîjan xizmet tê de hatiye kirin. Bera xwe bide Silêmanî, bera xwe bide Necef û Kelbelayê. Niha jî ew bajarê erebnişîn erebê sunnî û şîe niha jî kavilkariya zemanê Seddam xwe dîtine. Rengê rûyê Seddamê pê ama. Destkarî nekirine. Ama li hemû navçeyekî Kurdistanê bi başî hatiye dikarim bêjim rêkê wê sîstema gund û bajara ewez bûye, parkên wê, bîmaristanên wê, hotêlên wê, Rêkên cotsayd û çarsaydên wê hezaran hezaran şerîkên şolê bo xelkê vekirine. Saetha dikarim bêjim sifaretê van dewletane înane welatê xwe Kurdistan kirine cezîreyekî aram hem bo xelkên dike bên tê de jiyanê bikin. Hem bo sifaretên dewletên dike hem bo xelkê Kurd. Ema ew ê baş bizanin dijminê Kurd naxwaze ew serkewtina ku niha li Başûrê Kurdistanê heyî bi çavê xwe bibîne. Ew serkewtina Başûrê Kurdistanê ew zengekî xetere bo Tirkiye. Bo Sûriye, bo hikûmeta Îranê ku Kurdên li wê jî çaw li Başûrê Kurdistanê dikin, wek Başûrê Kurdistanê dixwazin çarenivîsa xwe bi dest xwe ve diyarî bikin. Ew ne li wê ditirsin. Carekî dike ez dawa li hemû xelkê Kurdistanê dikim. Bi taybet ew midyayên bi kirê girtî li Başûrê Kurdistanê hindek kes kirê girtine li ser torên komelayetî bi taybet dijî Yeketî Niştimaniya Kurdistanê qise dikin, ew qisene hemû bê binema ne. Yeketî Niştimaniya Kurdistanê kesên wekî Mam Celal, Hemêşe gotiye dilê min li gel we ye. Dilê Yeketî Niştimaniya Kurdistanê û Parta Demokrata Kurdistanê li gel we ye. Dilên Serok Bafil, Serok Qubat, Nêçîrvan Barzanî li gel we ye. Mesûd Barzanî li gel we ye. Hûn ne bawerê bi Propagandê ew dagîrkerana nekin. Eger hûn bo mesleheta Kurd û Kurdistanê li gel hewî rêk bikewin ve mistekî mezin, mistekî bihêz ve nav dewê dijminê Kurd û Kurdistanê de. Bijît Yeketî Niştimaniya Kurdistanê qibla Kurdayetî ye wekû gilêna çavê xwe biparêzin Kurdê Rojhilatê. Em dengdarê wan in, em minetdarê wan in. Ew e 35 sal e em li nanê wan dixwin. Em li ser erdê wan e. Me hezaran muşkil bi wan dirist kiriye. Hezaran hezar muşkil. Em dengdarê Parta Demokrata Kurdistanê ne. Hewlêr payîtextê Kurdistanê. 300 cara zêdetir daye ber mûşeka bi xatirê Kurdê Rojhilatê. Her bijî Parta Demokrata Kurdistanê, her bijî Yeketî Niştimaniya Kurdistanê. Ema tenya dawayeke min ya biratî. Lo her du layan heye. Gelek cara şayet bêjim Mêhran qisa dike. Birayê min em Kurd in, çarenivîsa me bi hemû yekî ve girêdaye. Serkewtina Kurdekî li her nuxteyekî dinyayê be, serkewtina hemû Kurdekî ye. Şikest û naumîdiya Kurdekî her li kî derê dinyayê be, çi parçeyekê be, şikest û naumîdiya hemû Kurdekî, hemû parçeyên dike. Em Kurd in birayê hev in. Bo ew ê ku ez vê qisê dibêjim, eger Yeketî Niştimaniya Kurdistanê li gel Parta Demokrata Kurdistanê bi berjewendiya xelkê xwe rêk bikewin, Kurdistanê rêk bikewin, ew hêrişên vîrûsiya dagirkerên Kurdistanê van torên komelatî li ser wana hemiyetê pûçel bikin. Roj bi rojê Kurdistan dê pêş ve biçe, netewê Kurd bi başî bi başî ha netewê Kurd tê li başûrê Kurdistanê de geşe bike, Kurdistan geşe bike. Heta hengavê helgire bo serxwebûnê. Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê bimne imîdek bo parçên dike ji ku rizgar bin. Em nabe dijî serweriya birayê xwe, xwişk û birayê xwe li Başûrê Kurdistanê qisa bikin. Eger em nebine gulek bo destê wan e jî, bi rastî em nebine hej û dirik neşina çavê wan e de. Em nabe bê emek bin. Me nan li ciyekî xar em nabe sifrika wan bidirînin. Li newê de yekê bere xwe bidê çend heyveka Kurdên Başûrê li ber zulma Seddam Husên penaha xwe înan bo Rojhilatê. Hemû yek de heyva kêşa. Ew 35 salan basê dikin niye. Dêjin ew wede hatin yek du heyva malê me dan. Em baş em 35 salan anê wana dixwin. Bi hezaran hezar mûşek û dron û gula top û gula qumpara û texrîbat û bombguzarî li Başûrê Kurdistanê de bi kar aniye hikûmeta Tirkiye û hikûmeta Îranê. Bi xatirê kê bûye? Bi xatirê ew şoreşgêra Rojhilata Kurdistanê bûye. Eger ew şoreşgêrane li wê nebana, ew xelkên dijî wan dewlet hedû dewletê dagîrker nebana, îhtimala ew bû ew bihana neketiba destê wana gund û bajar û paytextê Herêma Kurdistanê bombaran nedikirin. Em carekî dike dibêjin em dengdarê Başûrê Kurdistanê ne, em dengdarê bi taybet Yekhetî Niştimaniya Kurdistanê qibla Kurdayetî ye ve gel Parta Demokrata Kurdistanê ku cih dana xwişk û birayê xwe ew fişara li ser van tehemûl kirine, zerer li xwe dana. Zerer pêwendiyê xwe li gel cînarê xwe dana, pêwendiyên ticarî, dostayetî, der û cînarî, berjewendiyan li xeterê de bûye, gund û bajarîyan, paytextiyan hatine topbarankirinê, kêşe û arîşe ewna bi wan dirust kiriye, ewna hemû qebûl kirine, dîsanê dest li me nekişandine. Ez zêdetir serê we nayêşînim. Tenya dengê min bo hemû kesekî bila biçe. Ew ê ewro rojhilatî be dijî partî û yeketî. Bi taybet fişar li ser Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê ku sinûrekî dûr û dirêj li gel rojhilatê heye. Zêdetir hêrişa wan e li ser yeketî ye. Eger em bikewine dawêne dijî Yeketî Niştimaniyê qisa bikin, dijî serweriya Yeketî Niştimaniyê qisa bikin, Em kurdekî ne baş in, em zola kurd in. Em nabe qenciya li bîr kin rastî. Netewê Kurd li her çar parçê Kurdistanê roj bi roj mewqiyeta Kurda baştir dibe. Roj bi roj koşkê dîktatoran li nav. Parçên dîke ew ê ku Kurdistan teqsîm kirine hildiweşin. Roj bi roj kêşe û arîşên mezin e nûneteweyî bi wan e pêk tên. Em nebine qurbana siyaseta qirêja wan e. Bijît Kurd, bijît Kurdistan, bijît serxwebûna her çarparçê Kurdistanê.